Ji ber ku di vê lîstikê de du caran piyê xwe li pêş dixin û berjêr dibin jê re dibêjin du pê. Çîroka vê lîstikê feqîriyê tîne ziman. Feqîriya dayikek ku nikaribiye ji kurê xwe re goreyekî çêbike. Hiriya wê têra yek ferek gore kiriye. Ev lîstik li ser vê yekê derketiye.